Her tişt ji bo zimanê Kurdî. Gelî temaşevanên hêja, di vê vîdeoyê de min ji we re mijara bi navê Di Kurdî de cînavk amade kiriye. Xebata ku min amade kiriye hêvî dikim hûn ê biecibînin. De hayde em dest pê bikin. Cînavk. Cînavk di nav hevokê de cihê navdêran digirin. Ji ber vî yekê jê re cînavk hatiye gotin. Di cînavkan de jî zayend, mêjer û tewang hene. Ji ber ku ew cihê navdêran digirin, taybetiyên navdêran derbasî wan jî dibin. Li gorî navdêrên ku cihê wan digirin, cînavk jî yan nêr an mê an jî nêtar in. Her wiha li gorî navdêrên ku cihê xwe didinê, cînavk jî yekjimar an jî pirjimar in. Dîsa di nav hevokê de cînavkek an kirde yan jî bireser e. Di ravekê de cînavkên tewandî raveker in, cînavkên xwerû jî raveber in. Taybiyetiyeke sereke ya cînavkan jî tewangbariya wan e. Piraniya cînavkan ditewin û bi vî awayî cihê navdêrên tewandî digirin. Cûreyên cînavkan. Cînavkên kesane. Cînavkên şanîdanê. Cînavka vegerok. Cînavka qertafê. Cînavkên kesandinê. Cînavkên berbehevîn. Cînavkên lihevxistî. Cînavkên nebinavkirî. Cînavkên xwedîtiyê. Cînavkên girêkî. Cînavkên jimarîn û cînavkên pirsiyarî. Cînavkên kesan e. Cihê kesan digirin. Loma jî ji wan re kesane tê gotin. Di axaftinê de sê kese ne. Cînavkên kesandinê du beş in, xwerû û tewandî. Cînavkên kesane. Ez. Tu. Ew. Em. Hûn. Ew. Kesandina cînavkên xwerû bi alîkariya cînavkên kesandinê pêk tê. Ez xwendekar im, tu xwendekar î, ew xwendekar e. Em, hûn, ew xwendekar in. Ez zana me, tu zana yî, ew zana ye. Em, hûn, ew zana ne. Cînavkên kesane yên tewandî cihên kesan digirin. Cînavkên kesane yên tewandî min, te, wî, wê, me, we, wan. Cînavkên kesane yên tewandî di hevokan de kirde dibin. Cînavkên kesandinê bi lêkeran ve dibin, lê ji navdêr û rengdêran cuda tên nivîsandin. Gelê temaşevan nêja em hatin dawiya vîdeoya xwe. Gelek spas ji bo ku we heta dawiyê temaşe kir.